چه دبا به تایبەتی ژی ئەو تاپۆیان ئەو ئەمبارین کۆتەی گوتن یەن پەکێکی ژالیە ئارتێشە ترکیەوە دەست بەسەر هاتنەگرتن دەبێت دەربارەیدا چه زانیاری هەنە؟ بله دم باش جعفر در دور 2 هفته هنه لدرسمه به تایبەتی لچولترین درسمه 2 هفته هنه اپراسیون هنه به تایبەتی 3 روزین رابرجو اپراسیون هزارتر هات برفرکرین جی اپراسیون اکیدرینه زیادتر دوره کو علی بوازی زیادتر زوستانن هم رخصتinin çepkir hem rexsinin ve ki peki zvistanın lediminin ku jê ki gelek asi u sext le devera jêra dibêje devera bozan pêr di encama operasyonê di navbera endamên tîkoyê ku rêxistinekî çepkir û hêzên Tirkiyeyê şer û pevçûn derket encama wî şerê de destpêkê hat gotin ku kesek endamekî tîkoyê canê xwe ji destayê piştre parêzgariya Dêrsimê duh bi daxuyaniyekî nivîskî aşkera kir ku cilûbergê wan bi destê wan ketiye cilûbergên ku bixwîne û diyare ku 2 kes birîndar bê agahiyekî wiha parve kir parêzgariya Dêrsimê cihên ku zêdetir starge dest ketine ki derê ew devera jî zêdetir niha li wê derê jî operasyonên leşkerî heye newala Plemurê ku dikevin navbera bajarê navenda bajarê Dêrsimê û Qeza Plemurê devera çoltera Qizil Mescid ku li ser Çînorê bajarê Çewlîgê li wê derê de dîsa li wê derê çend hefteyê derdora 2 hefteyê li wan li wê nevarê bi giştî û çend rojê bi taybetî li herêma Qizil Mescid ku ew jî herêmekî gelekî sext û asê li wê derê parêzgariya Dêrsimê dîsa bi daxuyaniyekî ew stargehên ku dest xistine belavkiriyê ku tê de zêdetir xorak û tiştên lojîstikî hene. Wata ev stargehê ku tu behsê dikey ku ketine destên artêşa Tirkiye gelo heman ew gotinên yek ku dibêjin enbarên pekekê ketine destên artêşê? ببرد کار پرسا خود باره دبیجم او کو تو بحث لید که دبیجم او ستارگین کو گرتنا خوارن تیده هبویا همان او بحث کو دبیجن انبار یان داپوین پکه که کتنا دستین ارتشا ترکیه parêzgariye di daxuyaniya xwe de ji ber ku herêmana herêmên qedexekirî rojnameger bi xwe nikarin biçin wê cê çavdêriyê bikine di daxuyaniya parêzgariya Dêrsimê de wiha hatî belavkirin her wiha pêştir jî çend roj pêştir jî li cihekî nêzîkî Dêrsimê ku jêra de herêma Rojnegê cihên ku zêdetir stargev dest bû parêzgariyê ew stargehana ji wekî stargehên ku havînan çekên giran lê hatî bicîkirin bi navkirbû û ew stargehana jaliyê hêzên dewletê ve hatibû rûxandin ev stargehana dîsa parêzgeha Dêrsimê yên nû li Qizil Mescidê hatî dîtin wekî stargehên ku pêkê hatiye bi navkirin li aliyê din Cafer du li vêra pêr de pêr û pitir pêrêvarê li navenda bajarê Dêrsimê hinek çalakiyên ku zêdetir gencên zanîngehê berêvebirin di navbera çalakyer û polîsan da dîsa hinekî pevçûn rûdan wata şer û alozî di navenda bajar jî de heye ne tenê di derdorane Belê Belê şer û aloziya zêdetir hindik çalakiyan em bêjin ku nîv sivîlî xwendekarên ku ji ber ku di çardê mehê vê mehê de li Amedê yek ji gencê ku di protestoyên qedexekirina derve de protestoyan da canê xwe ji dest dabû yek jî li dê zanîngeha Dêrsimê ku bi navê Şêrdil Cengiz canê xwe ji dest dabû li beşa elektronîkê dixwan zêdetir ew kesên ku xwendekarên zanîngehê bû du şev li vê re ew protesto kir li ser cadeyan agira wana pêxistin her wiha piştre polîsan xwast belav bikin li ser belavnebûna xwendekaran ew çalakyaran em bêjin ava şid bi ava şid hat belavkirin 4 rojan berdewam kir her wiha roja pênşem û çarşemê Başa maşallah Dêrsim navçeyeke turîstiyan bijin navçeyeke geştyariye serkan li bajarê Dêrsimê navçeyeke ku gelek turîst bera xwe didenê û navçeyeke geştyariye bi taybetî ji zistanê bû lîstikên ser berfê van şer û aloziyan bandora xwe kiriye ku kerta geştyarî lawaz bibe li Dêrsimê
بله جعفر شغل پشتی که شهر و آلوزی به گشتی باجارین باکور دست بکر هاوینانجی به تایبتی در دورا چمین منظر چمی پلموریه زیادتر ام بیشن کارگه و دزگهن گشتیاریه هنن به شهر و پفشنان را ev geçbuna ku çend salên ku di dema pêvajoya çareseriyê da ku geçbûnekê bû li Dêrsimê bi taybetî diwarê geştyariyê de ew geçbûna yekser em bêjin bi şer û pevşinan re kiz bû. Ev bandora xwe hem li geştyariya havînê dike ya rast di mehên raborcû da ku ev me dît ku me nûçeyê wan jî çêkirine li zivistanan jî bi taybetî qezayên wekî qezayê plûrê ku zêdetir xelk zivistanan geştyariyê dikin û werzişên zivistanî li wê dikin ji ber van alozya ev jî kiz bûye ya rast li Dêrsimê bi giştî bi taybet bi giştî ev zindîbûn û geşbûna ku diwarê aborî da bi şer û pevşinan da kiz bû hema bêje ku ber bi nemanê va çû herwiha bi taybetî ev kesên ku çend salên borî da ji Avrupayê dîsa vegeriya bûn Dêrsimê bi şer û pevşinan da dîsa bi giştî vegeriyan welatên Avrupayê ku pêştir di salên nodî da çûbûn ku van salana vegeriya bûn dîsa hema bêjin bi piranî dîsa vegeriyan yani duvarı da kızbuneki Bale.